Ji bernameya Geştiyar dem baş temaşevanên hêja. Bi bernameyek nû, bi gundek nû dîsa em li pêşberî we mêvanên malê we ne. Mîna hûn ji derdora min jî dibînin. Em li bajarekî Serhedê, li bajarê Wanê li gundê Çorevanis in. Gundê Çorevanis ji navenda bajarê Wanê bi qasî 10-12 kîlometre dûr e û li bin ya çiyayê Erekê hatiye avakirin. Ev gund ji 800 û 1000 malî pêk tê û wekî hûn jî dibînin bi giştî şînahiyeka wê ya pir mezin heye. Gund li pişt me ye. Gundekî pir mezin e. Ji ber şînayê niha xuya nake. Em ê çendek din xwe berdin nava gund. Em ê lê binêrin bê ka em li vî gundî, li gundê Çorevanis karin çi pêşkêşî we bikin. Belê, bernameya Geştiyar dest pê dike. Ji te re gotin tune yanî te pir jî hatî lê sebebê spîbûna vê por û riha te çi ye? Ê yaş şwêrî bes e êdî ha yaşa te şêstî bes. Ha belkî ez û te hevalê hev bin çend çend? Şêst. Şêst. Welehî. Tu mirî haya te ji te tune. Ewa işte be xweş yê çalkirî tune. Erê ka vêca em bibêjin ji wî 20 torbey 10 zarûka re çû, pênc jî ji vî alî wî alî re çû, ma pênc. Ma pênc. Ew pênc torbe ka diranê apo hene ku goza Erê bişkîne? wallah di danê du hene ku çinîne. Belê temaşevanên hêja niha ez û apê Emer rûniştine em ê ji xwe re sohbetekî bikin ne wisa apê Emer? Belê. Belê. Ê ka ji me re behs bike tu çi dikî bi çi ve mijûlî? Ê bi xwedê hema mijûliya me bi xwedê ez hema berda têm çim û berê xwe dame bexçe û û çima ma di rûn me xwe be televîzyonê Car jinî şer çin bêhna min tangê dibêje bêhna me pêk tê. Hûn çima şer dikin? Bêhna min tangê dibît dibêje qefayê min çekê awa dî dibît. Em açme çarsê ji ber vê nexweşî piçûyî nayê neçime çarsî. Erê. Ev ca şindê piçeke awa dî ez û jinî piçekê çalmişî. Erê vêca bêhna te teng dibe tu bi jinikê re şer dikî çawa dikî? Ma wek te ye qey. Bêhna min nayê. Ey Xwedê. A vêca Ya bi kurtasî tu dibêjî ez betal im. Erê Xwedê yanî îşê min çin heke îşê min hebe ez xwe nayên ma betal. Bêhna min derdikevît. Erê. Erê. Îşekî ji xwe re biafirîne tu li gundî ma hetê Neşê min ha Xwedê ev du sala çokê min tê îşê. Sê sala çûme gundê hinde pale hebûn. Palê gundiyên me bû 7-8 pale bûn. Got Xwedê çi kes nebû me êmekê çêke. Ez êmekê çê dike. Yekî dibêne selam kurê heştahê rispiyê me ye. Got wala tu dê bo me çêkey. Ê min got heqê min de ne ez ê bo he çêke. Got çend dixwazî? Min got êk û nîv a. Êk û nîv a kêmtirî min got çênake. Kengê par an îsal? Par jî pêrar jî. Erê yek û nîv te xwest. Axî sê salan min bo he çêkir. 1500 TL te xwest. E e. Ta 27 roja, 28 rojan me giya xilas kir. Îşê me xilas e tam e. Bêhna mal wêrî derket. Çû min geriyan heta zozana çû me nav pozê bêrî. Erê. Jinka şîr da me şîvey xweş. Tu ji ger û geştê hez dikî diyar e. Erê Xwedê. Baş e baş e. Erê Xwedê Niha te got ez televîzyonê temaşe dikim. Televîzyonê de çi temaşe dikî? Ez? Ey televîzyonê ma hindî qesê heytê de hene hindî zozanê xweş de te pêş. A wê rojê awadî da pêş. Eva tirka he. Ev qalan şeş e çi dibînî? Erê. Tu li wê temaşe dikî? Yaw deşta Mûşê da pêş vêce bêrî swar bûn çûne bêrî êdî ne çavim jê ve nebû ew ji kurdî taxiftin benê. Ya me wa xirab bû çênekê ne çêke me zêde bêxne me stêkê bêxne me ya diya me. Erê te te çawa li xwe temaşe bikî ma? Ga çêne. Anê ya me kadî ku derkevî derkevî. Erê. Baş e baş e. Niha ez bawer im tu vê paşî hatî vî gundî jî. Tu berê li ku bûyî? Ez berê yanî sona me tûzekê bû. Berê berî. Erê. Berê berê em ji Bêşebabê hatine. Ji Elkê hatine vê dê. E, ji Ewadê em hatine. Erê. Erê walla. Erê baş e apê Emer em spas dikin ji te re. Xatirî te. Belê temaşevanên hêja niha gera me ya li gund berdewam dike. Em hatine ber aşekî avê. Mamê Elî ew jî bi xwe xwediyê aş e. Niha me jê pirs bikin bê ka dîroka vî aşî çiqa kevin e, heya çiqas wext ev aş diçe. Apê Elî, ka ji me re bibêje. Ev 5000 sal bişe niha da yê Ermeniyan bûye. 5000 sal! Wey maşallah. Erê. Ji kengê ve yê wê ye? Ew 35 sal e, 36 sal e. 35 sal e. Erê. Ev aş aşê avê ye. Ev yê avê ye, bi da yê agirî jî heye. Erê. Yê yê ceyranê jî we çêkiriye. Erê. Em li ser yê avê biçin pêşî. Niha di heb qinalê avê hene. Ez bawer im çiqas bi qasî deh metra jî kûr e. Her qinalek deh metre kûr. Şeş kûr, şeş metre. Şeş metre ye. Her qinalek şeş metre kûr e. Av tê de diçe xwarê, dû re çi dibe? Ji me re behsa çêkirina arvan bike. Yani çawa dixebite ev aş? Perwane hetê de av perwanê de. Di perwanê de dizîvire erê. Em jê to biçe perwane. Herê çima dikenî? Me got perwane. Perwane wî heye, av perwanê de perwane zûlî derte ber aşê ber aş kevir e. Erê. Wî kevirê zivirîne. Erê. Dexil jêrmî jî tê dibe. Erê. Dexil kete orban de rêxda de. Apê Elî te ji vî îşî hez dikir? Wele me wile hez nekir. Erê. Hema muhatê kene tê de hema. Niha dema tu behsa vî karî dikî kenekî li wê te girt. Ez ji bo wê pirs dikim yan li. Erê niha iptal gîne kes yardım min nake ne kurê min ne biroziyê min kes yardimê nade te min ema me tenê ez yê xiyar bîme. Erê. Heyfa wî wî dezgahê heme. Tiştek din, kîsek genim te çiqas wext te dihêra? Wextê me dihêra pênc tenîkê wî me mûçkek diragê mûçkî. Erê. Lê me bîstan yek bî. Belê. Lê agirê dehan yek e, ew a bîstan yek e. Erê. Ji bîsta yek ji te re dima. E. Erê. Di çend saeta de te dihêra? Saetê du çop nî, sê çop dertexist. Saetê. Baş bû. Li vê herêmê wekî din aşê avê hene? Heye, wextekî zehf bîn hemî iptal bîne, tey eva maye. Eva maye. Ev jî ez bawer im herî dawî di erdheja Wanê de hinekî hilweşiyaye ji were wê. Erê, hilweşiya hemî. Erê. We qet çênekir. Çima we çênekir? Wele kesê yardım min nedikir, ez jî nexweş bîm. Tu tenê bûyî. Erê. Erê. Baş e. Apê Elî, niha ev qinal bi desta hatine honandin, bi birca ez bawer im hatine çêkirin. Ev metreya li jorê nîv metre ye, metreyeke bi betonê ye wekî din. Ev ho betonê lê ev ho kevir kevir kula ye. Erê, kevir kun kirine. Kun kirine, kirine em bînê bût. Bûta avê. Binê wî de wisa ew heye. Ciha av derkevit binê çuruk. Ew çurukê wextekê dor bîn ha demir melê de. Ewa wî heye çerxata wî heye dema me bibê ha zivirînin av îdî li perrano de. Erê. Av sera li çit îdî naxebitê. Sekine. Belê. Ê baş e. Em jî dibêjin mala te ava yanî bi rastî jî xuya ye te kedeka mezin di vir de daye. Lê xwezî ku ev aş roja îro jî berdewam bikira. Te ev karê xwe berdewam bikira ji ber ku karnê pir taybet in. Ez lê dixebitim. Milekî xel avê digirî nav berde. Milekî ava aşû derkeve geleke gêmîşê qenala mezin be ew jî xwepalî ye. Erê. Ez berdan çi dikete xanî xelqê tê bicê gel me şert ye. Ve îşê desteyê ez îro çima desteyê desteyê ku here bila ser re çêke ê kesî kesî guhdarî me nake. Meseleyê tirkan dibêje seqalim yok sozum geçmez. Wa seqalê te jî heye. Ew jî pere nake. Em were heyînî. Erê. Wê çêbe, wê çêbe. Ger dil bixwaze wê çêbe. Yê ceyranê jî heye, yê savarê heye, yê dihane heye. Erê savarê jî tu dihêrî. Erê ev hemî hemî hemî. Niha hemî jê betal bê çû. Tev betal bûye. Hinekî meriv hinekî li ser bixebite wê ji şeklê berê jî çêtir be ez bawer im. Be înşallah. Erê. Ê baş e apo em spas dikin ji te re bi xatirî te. Bes lê tomete nav da jî dike. Em ê lê bigerin. E. Belê temaşevan nêja niha em hinekî bi jor de hatin em hatin bin quntarê çiyayê Erekê. Heya ku meriv dikare bibêje em hinekî bi nav çiya jî hatine ji quntarê wêdetir em hatine çiftlikan zeremasiya an go alabalixan. Niha xwediyê li cem me ye, em ê li ser pêvajoya van masiyan çend pirsa jê bikin. Keko merheba. Merheba xalo, ser çavan Ka xêr xwe hatine. bide naskirin pêşî. Navê min Ozkan e, soyadiya me Yazıcıoğlu ye. Eva li Erekê, Erek alabalix me çêkiriye, cihê masiyan çêkiriye. Erê, çiqas keke Ozkan, çiqas wexte te ev der vekiriye? Walla eva 15 sal heye, nêzîkî 15 salan heye me vekiriye. 15 salan we vekiriye. Belê. Niha we tev yek car çêkirin, ez bibêjim do, pênc, Sisê jî dûr heşt beşên cuda hene, heşt hewzên cuda hene. Me ewilê ev sêkin çêkirin, paşka me zêde kir. Ev ê paş zêde bûn. Belê, ew paş zêde bûn. Ew 10 sal heye. Ciyê we pir xweş e. Hênike ez bibêjim. Çiyayê reş e ciyê xweş e. Erê, di bin çiyayê reş de ye. Hênike xweş e. Ev meh baş in lê zivistanê çawa dibe? Zivistan jî hema eynî wiha ye. Çawa jî hema eynî havînê çawa ne zivistan jî Dibêjin metreyek berf tê yanî ha li Hetefê de berf tê. E, avê etkilemiş Hatin çawa çêdibe? Hatin em rê dene vekirinî. Rê vedibe, vekirî dimîne. Rê de em lê vedikin. Erê. Çeca kapanmış nabe. Baş e. Na em hinekî wen ser masiya temaşevan nêje. Eva yê piçûk in. Belê ew yê piçûk in. Ev yê hinekî mezintir in ew yê yê xwarinê ne êdî em wisa dibêjin. Yê xwarinê em de gene hevza hanê de yê firotinê. Yê lûyelî ne. Belê. Ew ne yê piçûk in ew yê mezin in. Piçekî wan meztir in. Wisa qademe qademe em çêdikin. Em bibêjin masî piçûk e. Belê. Erê. Ev masiyê piçûk li vira Kengê tê wê astê ku were viyalî? Heta salek dîwan çawa anca? Salek? Belê, heta Tu salekî li hêviyê dimînî? Belê, salekî hêviyê dimînim mecbûr. Herê wala mesefa hê zaf e. Divê bêhna te pir fire be. Ê wala hêvî şi bike ger bêhna pir fire be. Herê wala. Ji bo ku em karibin bixwin va masiya, divê werin çend gramî? Usûleka wê heye? Wala qedera 170 gramê, 180 gramê. 170, 180 gram. 200 gramê. Yanî hemû sat didin. Ama cihê dî heta 250, 300 jî didin. Erê. Û çi didine va? Ji bo Ewa özel yê mêvê heye fabrîka de çê dikin özel yê mêwan hene em ne denê de. Wekî din tiştekî dî nikarî. Naxwe. Erê. Mezin nabe gelişmiş nabe. Ê em bibêjin ev masî bi serê xwe di avê de ne. E. Bi serê xwe yanî kes wa xwedî wek çiftlik kes xwedî nake çawa xwe xwedî dikin? Ew çema de xwe xwedî dikin. Ji çi? Çeman de. Erê di çema de çawa xwe xwedî dikin? Gihayê tê de solocanê te bicekê te xwe. Ema ne wan hewza de tiştekî naxwe. Dimîne birsî mecbûr tu yê min deyê de. Mecbûr dimînî. Çemê de ve gelişmiş dibe awa gelekê ye. Niha keke Ozkan tiştekî bala min kişand temaşevan hêja. Piranî 95% tev reş in, reş xuya dikin em wisa dibêjin di avê de. Hinek ji wa jî sor dikin. Mesela wê çi ye? Evê reş normal ala balix, ingê kuşayê ala balix dibêjinê de. Evê zer jî ev dibêjin albîno ala balix. Mesela însanê zer yê spî hene ya. Ewa jî wisa ne. Yani ji bo însanê zer yê spî ewa albîno dêjin de reng şelerî Albîno. nehatiye ser belê. Tama albîna çawa ye? Wala her cî eynî ne yani ferqa wan çi ne? Ferq nake. Na. Erê. Yanî dema kesên ku hatine rûnin masî dixwazin bixwin tên yek ser û ewka xwe lê didin. Belê em lê didin derxînin işte yê zer bixwaze yê reş bixwaze. Li vê dê hûr dikin. Belê. Dibine wî alî jî dipêjin. Vê alê lokanta me heye em lê dipêjin. Buhayê wan çawa ye? Niha her tişt zêde bûye masiyek bi çiqas ye li cem we? Kîloya wê? Na na ez bibêjim yek porsiyon masî. Porsiyonên me de du heb hene. Du masî ne Belê du masî hene qedera 170 180 gram e. Li bavê kete yanî 350 ciwarî 350 gram du masî me. Fiyet çiqasî dike? Porsiyonê 25 hene. Yanî nanê wê salata wê masî. Du masî 25 mi. Wellahî temaşevanê nêja. Kîloyê jî 25 mi. Pir erzan e bi rastî jî pir erzan e. Wala erzan e. Li gor li gor bajarê Wanê ji ber ku bajarê Wanê qederekî jî biha ye her tişt lê Pir biha ye, em vê jî bibêjin li kêleka van tiştan ev buhayên te pir baş e, em reklama te jî bikin duyayî. Baş e kekê Ozkan em spas dikin ji te re. Spas kim heta lê hatine ser ser û ser çawan. Dayê qewet be. Sağ şam. Ka em te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Çinar e. Dayika Çinar, niha ya te ev hundir jî germ kiriye xwêdanê serê me de avêt. Ev tenûrê çawa pê dixin? Abi ya pê segîno vê dixin tendûrê. Çawa? Pê ew vê dixin, pê dar mara vê dixin. Pê dar mara. Erê, niha ev tenûr te çend saet e pê xistiye? Ew du saeta wî tendûrê min dişixule. Du saeta wisa pêketê dimîne? E, du saeta tendûrê min dişixule. Erê duê navberê de te hevîrê xwe kiriye li benda tirşbûnê disekinî? Belê. Erê. Ev teşteka sax, teşteka sax te hevîr kiriye. Belê. Erê ev ne pir e? Ne hindik ew ya bo mehek dipêjin. Ji bo mehekî ye. Belê. Erê. Nan, nanê wê yê zirav e, ne wisa? Belê ew. Erê. Baş e. Û meya jî dixine vê ya de? Erê ew bi mayî jî dike. Li gor yê stûr ûn kêmtir dixinê an zêdetir dixinê? Ne em kêmtir dixinê ew bê. Erê kêmtir dixinê de. Ev tenûr divê tevahî bibore ne? Belê, tenûr divê hira paşa lê dixin. Dema bihurî ew agirê tê de têra gişî dike? Ev Erê ew bî têrê dike. Erê. Pir germ e jî xwêdanê serê min diavêt. Tu çawa îdare dikî? Çi gavê mecbûrî ye. Yan niha em êdî di îlonê de ne hêdî hêdî hewa cemidî lê havîna hûn çawa dikin? Havîna ji eynî avê. Niha ji eyne havîna ji eyne zivistana ji eyne ye. Zivistana çawa eynî ye divê xweştir be zivistana. Zivistana jî sar e mer pêk nayne. Zivistana sar e lê hundir germ dibe. Belê. Hingî xweş e. Belê zivistana xweş e. Erê ê baş e em spas dikin ji te re qewet be ji te re bi xatirî te. Xwedî ji te razî be. Sağ ol. Qewet be ka hûn çi dikin ka ji me re bibêjin hûn çi dikin? Teşekkür etkim vallahi. Ve işte page ez çê dikem bu heywan. Erê. Çêkem bu heywan heywana kem tê de. Ev der ne piçûk e çend heywan tê bikira? Ev jî get deme ser. He têviya jî lê zêde. Ez ê lê zêde kem. Erê. Te derî jî çênekiriye tê de? Derî derî ev nîn derî wê de haniye. Te li vira jî derî çêkiriye, çerçeve te daniye, derî tune. Ev derî min qapat kiriye. Wellahî yanî hostatiyeke ecêb xuya dike li vê derê. Ya min de ev usta min ustatiya Cemîl usta ye. Wellahî yanî Cemîl usta. Ya min Cemîl usta ye. Divê ev bidîtana yanî temaşevanê nêca li vira çerçove derî heye lê derî tune. Li vê de jî odeyek tê çêkirin lê derî tê tune. Ew jî tiştek din e. Ez bawer im pencere jî tuna fikirî tê de. Vê pencerê paşê danê. Deriyê va ka ye? Deriyê va li ku ye? Deriyê hava ye kiriye. Derî li paş e. Derî li paş e vekiriye. Ev der vala ye vekiriye. Ev dere me qapat kiriye eşya Tûla hene li serê? Ne. Tûla jî tune. Sadece çadir e. Welhî yani te emanet te emanet çêdikî teva. Ev emanet e zaten min got bila mesela zar mar ewan tişta neben heta ez lê qapat dikim. Erê niha em em werin dîwarê te dîwarê te jî yani kevirê te bi xwe saxlem in. Ji wê re gotin tune ye. Kevir saxlam in. Erê lê tu bi heriyê çêdikî. E heriye. Herî û av. Herî av e. Yani xwelî û av. Dibe herî. Saxlem çêdibe? Herî daha saxlamtir e. Berê digotin kirêj dixistinê ez bawer im. Ji bo hinekî çêtir. Ev ya siwaxê piştî siwaxê wextê siwax kirin xilas kirin ji kirêj badana dikin. Tê sewax jî bikî? Belê. Yani ew qa hostatiya te baş e. Ez ê siwaxa wî jî kem, ez ê banê wî jî dame ser, darê wî dame ser. Erê. Ez ê wan hemiya wiha çêkem. Erê yanî ê saxlem be ne? Ew mêşin an jî çêlek ê bi dilekî rehet dikaribin êvara rakevin. Tabî wextê ku rehet nebin dê çanî û yaşamiş be. Erê ew jî rast e. Niha ew jî wek pirsekî di serê min de mabû. Te van kevira ji ku tînî ji vira derdixî? Ez lê derdixim. Ew derbanê han yê xirabî li wê de yê ewan ji wan kevira derdikem tînim vê derî çêdikem. Niha me behsa va xirbeya kir em li cihê herî bilind ê gund in. Ev der gund yani ev herêm bi tevahî jî di hêla dîrokê de gelekî kevn e. Gelek kevn e. Di vir de ez bawer im hinekî avahiyên ji hê dema Urartuya mayî jî hene. Hebî belê. Ev jî hene li Ev jî temelê wan in zaten ev kevirane hemî temelê wan in. Yê xanî ne. Yê xanî wan in. Erê. Mesela vê derê bikuloy Lê tendûr derdikeve. Erê. Ti lêkolînên di hêla zanyarî de werin çêkirin qet çênebûne li vir heya îro? Heta niha tiştê ve tund e me neyît. Kes nehatiye. Nexêr. Erê. Xaniyê we jî ez bawer im li ser va tişta hatiye avakirin. Belê. Erê. Eynî we. Erê baş e. Hûn zû de li vir in? Belê. Erê. Hûn dikarin behsa gund bikin hinekî ji me re? Gundekî çawa ye? Wela gund gund zaf xweş e. Ew gunde zate berê 35 mal bû. Hemî jî lê ev evê dabî. Niha çend mal e? Niha bûye 700 mal. 700 mal. Ji 35 derket 700 î. Ewa da tabii göç gelek hatiye. Erê. Ji aliyê dişarî de hatine. Ji derve hatine. Derve hatine. Erê. O vê derê hatine liya xwe cih kirine hatine vê derê. Erê. Hûn ji kengê ve li vî gundî ne? Em bêje hema hema bêje Sedî zêdetir e. Sed sala li vir in. Sedî zêdetir jî kalkê me kalkê me li vir bû. Yanî kalkê bavê we hê li vir bû. Erê bûya way sed salek wê çêbe. Erê çawa zivistana çawa ye ev gund? Zivistanê vê derê zaf xweş e. Aliyê me zate befir nagire. Ev der befir nagire? Ev digire yalnız wextê roj du roj tav derkeve hemî dihele diçe. Erê berf li çiyayê reş heya kîjan demsalê dimîne? Ewa jî heta meha evê Temûzê. Heya tîrmehê dimîne. Dimîne. Piştî wê hêdî hêdî dihele. Piştî wê ya dihele êdî namîne. Zata parçek pirtiyek maye vê çiyê de başqa tune. Erê. Tu qet derketî çiya? Ez diçim. Tu hîn jî diçî? Ez niha jî diçim. Erê. Tu heya lûtkeya wê derdikevî, cihê herî bilind derdikevî? Pincar tîne, pincar tîne. Pincarê tîne. Tu bi xwe jî diçî tînî? Welehî. Tam derkeme ew tîka hanî. Ji te re gotin tune yanî tu pir jî hatî lê sebebê spîbûna vê por û riha te çi ye? Ê yaş çû êdî bes e êdî ha yaşa te şêstî bes. Ha belkî ez û te hevalê hev bin çend çend? Şêst. Şêst. Welehî. Tu mirî haya te ji te tune. Ewa îşte be xweş yê çalkirî tune. Ê baş em spas dikin ji te re dibêjin qewet be îşallah tiştekî baş tê çêkî. Rehma Xwedê mirî we be hîn ser serê min bên ser çavê min bên. Sax bî spas. Ji vir heta wê derê. Sax bî. Abo merheba. Merheba Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê min Berat. Apê Berat. Levî. Kanekî behsa xwe bike ya. Behsê çi bikem? Yanî te jiyanek çawa derbas kir? Emrê te çawa derbas kir? An lêya. Lêre li memleket. Wela lêya zeman de xweş im ya taxê de me heteyê var. Ji kengê ve tu wisa yî? Ev e sê çar sal e. Sê çar sal e. Beriya wê te çi dikir? Beriya wê wela baş bû. Te çi dikir? Tu baş bûyî li ser xwe? Me ji wê şit kir, beqalı dikir, geriyam. Erê. Nedişim mal derkeve. Tu li ku digeriyayî? Tu ber bi jor ve diçûyî çiya ve? Ez çûme çiyan, çûme nêçiyê memlekete. Tu çûyî nêçîrê jî? He, tu çend saliya xwe de diçûyî? Nika sandalye bîne bila rûna xwarê. Di çend saliya xwe de tu diçûyî nêçîrê? Çiliyê dabûm sihê wan aran. 40 sî de erê. Te çi te qet heywan digirtin? Te çi digirt? Kîve. Wey ser çava dayê merheba. Heywanê kîve me kuştin, me tîna de dixwarin. Erê. Te çend roj dimayî? Te hew nav rojê diçûyî êvarê vedigerî? Em êvar tane va. Êvara de. Ev çiyayê reş. Di çend saeta de? Ne vi çay. Nexwe? Yê memleket e. Ne heyan. Memleket kîjan e? Yê şat çata. He şaxê hûn hatine. Erê ez jî dibêjim qey tu behsa çiyayê. Na na çayê reş çi lê nîne. Çîvilê çi nîne. Erê li wê dê çiyayê mezin hene ne? Zaf bûne. Erê. Zaf bûne. Erê te kûvî digirtin. Wekî din? Wekî jî kêvîşik hebûn, kew hebûn. Erê di herî zêde carekî de te çend heb rawil girtine? Rojekê em çûn me netîna, rojekê em çûn me tîna din. Erê. Dewamlî çûne. Roja tu destevala dihatî tu çawa diçûyî malê? Ez dest xalî çûm, ca xalî çûm. Ne digotin heyf yan ew qas diçûyî. Havê digot em te neyna. Dayê vêga me bizîvirin dayê jî. Ew jî da dayê. Erê ka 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 ez ew bikim. Dayê ka navê te bixêr? Wehîda. Dayika Wehîda rajê de. Kerem ka. Apo dema destevala dihat tu pê re nedixeyidî? Belê wala ez vê re dixeyidî min got te çima bo me naynayo. Erê wî digot çi? Ew digot çi nîna min digot na. Te bigota tu bi kêr nayî. Ne tu kêr çi tişte nayî. Me pas dot. Erê. We nîna. Erê. Tu pê anemîş dibî? Ez fêm dikim. Me pas dot, me meşt kya, me nan dipat, Me bêmane penîr çêdikir. Ev tiştê tu dibêjî tev apo jî bi te re dikir nan te tenê dikir? Na wele min tenê dikir. Erê. Zaroyên min hûr bû û em çûne bêriyê. Erê. Me pas dot Li şaxê em behsa şaxê dikin, gundên şaxê. Erê. Lêre tiştek çinîna. Erê. Hema lêre tişteqe çinîna. Erê. Em yê dî çi bêjin? Hûn çend sal e li vir in? Ev sih sala em lê ra. Sih sala hûn hatine. Ev sih sala em çataxê hane lê ra. Erê. Erê walla. Em çataxê hatin, em çûne gîzdan, me gîz weşandin. Gîzê we pir hebûn? Gîzên me niha jî pir hene. Aha vê hefteyê dî çimê. Biçin gundê xwe yê şaxê. Erê. Çend darê win hene? Çend darê we hene? Walla darê me sih binê we hene. Sih hene. Kokê dwe. Pir baş e. Erê walla pir baş e em Yani kene. heya mehek din wê gûz çê bibin? Xwedê hez ke mehek dî em ê çine gûzdan. Erê. Em ê dolmîşê ben, em ê çine gûzdan, em ê çine ber çemê çemekî boş e xweş. Em masiyan digirin. Masî jî hene? Masî jî hene. Erê. Em masiyan digirin, em tînin bo xwe tavêne firinê em dixwin. Wela dayê tu pir jî hatî yani ev qat tişta dibêjî apo her bêdeng dimîne yanî apo. Apo nexweş e nêşe dibêjî. Erê. Erê Xwedê. Baş e baş e niha te got derdora sî darê me gûza hene. Texmîniyê çiqas gûz jê werin? Xwedê wê salê em çûn me deh torbe anîn. Deh torbe? Deh torbe. Ne hindik e ji bo sîhdarî? Nê em çên heta em çên mal lêrê ne ew ji xwe re jê vedikin. Ew ew zekata xwe jê digirin ya ew 20 torbe na na ew berî ku hûn herin jê bibirin ew zekata xwe jê digirin 20 torbe jî ji we re dimîne. Ca apo jî ji kêlekê ve dibêje dibêje ew 20 torbe jî zarok marok li wir hene. E zarok hene em dene zarokan qîskên me hene em bahra wan den. Erê. Wala pênc qîskên me hene. Erê ka vêca em bibêjin Ji wî 20 torbeyî deh zaroka re çû, pênc jî ji vî alî wî alî re çû, ma pênc. Ma pênc. Ew pênc torbe ka diranê apo hene ku goza bişkîne bixwe? Erê walla di danê du hene ku çi nîne. Walla di danê du hene em gîzdan çêdikin, em kakilê di wan çêdikin, em dikine nav mewîjan em dixwin. Erê dibêje bastîq heye. Bastîq heye, benî heye û niha jî çênakin, şaran dibêjin. Her tiştek heye. Hûn bi xwe jî çêdikin? Em xwe jî çêdikin. Erê. Erê wela em xwe jî çêdikin. Piştî mehek din ê dest pê bikin? Mehekê dî em ê çin werînê. Piştî we anî rasta rast hûn çêdikin an? Na na em rast rast çênakin heta hişk dibin paşê em ê çêkin. Erê. Wela em ji qapkan dertêxin. Ji xwe qabikê gûzan hene. Erê. Em ji wan qabikan dertêxin em tînin şon, danine ser banan û hişt dibin û em dixwin. Rîçala gûza te bihîstiye dayê? Na çala gûzan çinîna. Hûn çênakin? Em kene torban da. Çala gûzan Na na da. rîçal rîçal. Ew em rêçalê jê çêdikin. Hûn çêdikin jê? Em kadan çêdikin, em nani jê dipêjin. Rîçala goza gûza bi kirêjê çêdikin çawa dikin? Na na em Ew çawa nerm dibe? Ew qaşilê wê çawa nerm dibe? Em hingivînî tînin. Erê. Hingivîn. Erê. Em vêca rabin kakilan şikênin dikinin nav hingivîn em dixwin. Erê. Em dibênê gozebest. Welahî hûn ji xwe hez dikin yanî. Be em bo te ku bêjin. Gêdî. Erê. Ka em çayekê jî bidene hewa. Erê vêga me çayê vexwerdayê. Te kî derê vexwarda? Li jorê. Cîranê we da me. Ew cîranê me yê jorê. Erê. Baş e dayê em sipas dikin. Hay apo hebe apo sê sal e nexweş e dibêje ez li erdê me. Divê qedrî bigirî. Xwedê pêxemberan ez apo nexweştirîn bi lêpiçikê jû kiştî. Gotina te seriya wî re ye. Erê. Erê. Ê baş e de bi xatirî te. Hûn ser serê min hatin, ser çavên min hatin, hûn gelek bi xêr û silamet hatin. Sax bî, sipas dayê. Belkî carek dî hûn bêne lêre em ji gozan bên em bara hewê jî bidin. Ê baş e ku mehek mehek din hatin em ê para xwe bixwazin. Na wala em ê mehek dî çin mînine li wir heta em tînine vir tu bê em ê. Wê demê em ê xwe wisa eyar bikin ku zivistanê em li vir bin. Di berfê de em ê werin em ê li vir bi hev re bixwin. Ser çavan gelek bi xêr bî. Ê baş e. Ka dîsan balî apo me biçin apo ka were were. Wala misafiya nebû çi. Ka were apo. Nexweş me nûjin. Tamam. Merheba, kam dikarin we nas bikin? Navê we bi xêr? Navê min Ehmed. Kekê Ehmed. Belê. Kanekî behsa xwe bike em te nas bikin. Behsa çand yanî behsa ku yaşantiya xwe min an mesela tu ku yaşa te heyata xwe derbas kiriye ka ne. Erê kam ji wê de dest pê bikin te jiyana xwe li ku derbas kiriye em ji wê dest pê bikin. Min jiyana xwe sala 1963 an de ez hatime dinyayê dayika xwe. Erê. Şirnex navê wê Dêra Hênê li wê rê Xwedê da. Dêra Hênê gund e. Gund e. Gundê girêdayî Şirnexê ye. Hingê gund bî ba girêdana Uludere bî. Erê Qilebanê. Berê baliyê Culemêrgê bî. Piştî hingê wextê ewa dibî girêdana wê bî ya Şirnexê yanê Uludere. Erê. Sala 1964 an em hane baş kalan. Milê baş kalan. Erê. Em heta ku 74ê em mane baş kala. Sala 1974 em mane baş kala. Me hingê çû Culemêrgê me mektebe dixwand. Erê. Mekteba yatilî bî yanê ya wê em diman. Sala 1976 an em hane li bêne Kopanis. Erê. Çiyayê Reş, em hane wê gundê. Hatine wê dê niha jî we xwe berdaye xwarê. Em hatin çûne ewlî em çûne Wanê bajêr. Em çûne em çend sala ku mane bajêr paşê me xwe berda em hane bêrî sala 1980 ya. Erê. Em hane lê. Erê. Hingî were em li bi gundê. 98 ve û li vir in. Erê yanî 20 û yanî 40 sal. 40 sal e. 40 sal em bi gundê. Heştê Yani 1980. Heştêyî ve. A. Erê. Sala 1980 ya. Erê. Em hane bi gundê. Erê. Ji heştêyî ve û li vir in. Devrima Kenan bî. Em hingî. Erê darbeya leşkerî ya 12 Îlonê. Erê. Em hingî ve li bi gundê ne. Em işte emrê me rêncbertî çû. Belê. Xebata rêncbertiyê xwe jî seqet im yanî. Serê sadi 57 seqet. Derbas bûyî be. Xwedê ji te razî be. Niha hûn çi karî dikin, bi çi ve mijûl dibin? Kara me Xwedê ev hema rêncbetî ye ya me giya ye. Dar çandin e, zebze çandin e. Erê. Tabî bi zamanê jî êdî we nemaye ku tu bêjî mesela tu bêjî ez ê ekîne yanê xebatekê bikim, ez ê bifiroşim ku ez awdiya bistînim. Ew jî nemaye. Ew jî çûye. Çi nemaye? Çimkî hemî êdî kuştiye yanî însanê xebatker miriye. Îmkan nemaye destê we de. Yani tu îro zeviyekî cihê dûnimekê tu cihê hezar metre tu bike ewa dî tu hasilata win û mesrefa we tînî mesref pitirê ye. Li hevdu dernakeve heta meriv zirar derdikeve. Erê, erê. Baş e. Ez jî spas dikim ji we re bi xatirî we. Tê kî ve biçî? Be misafirê me. Sağ olun, spas. Valla. Merhaba, em dikarin we nas bikin? Belê kem kes. Navê we bi xêr? Navê min Heyzere ne. Ser çavar e. Ka hûn çi dikin li gund jiyana we çawa dimeşe? Jiyana me mesela yemek e, îş e, îşê malê ye. Erê xwarinê çê dikin. Yemek e. Ez şerke bêjim Xuda çi ji vê Erê hûn kîjan xwarina çê dikin? Kelelûşê çê dikin, mesela tirşik e, xebîs e ya kurdî. Erê. Na temaşevanê nêja dema wan tê gotin yekser di hêla xwarinê de keledoş tê bîra meriv. Keledoş xwarinek çawa ye, çawa tê çêkirin? Mesela ya danî ye ya mast dikene na, pincarê gundan dikene na. Danû, mast, pincarê gundan. Nok e. Nok e. Belê. Goşt jî dikevê de? Nexê goşt em Goşt ne, min qet nexwariye, nizanim ez. Nexê gelek xweş e mesela. Çawa tê çêkirin? Hema waya dixin nav hev de çawa ye? Nexê ayrî ayrî dexlê xwe dikelînin. Erê. Elaza kele nokê xwe jî ayrî dikelînin kene nav de. Erê noka ayrî dikelînin. Ayrî belê picar hem ex paşê navê de hemê dikelînin. Cindî spayî dikelînin. Tev cuda cuda tên kelandin. Belê ja paşê hemê dikene navê de cindî dikelînin rûnê xwe ayrî diqijînin dikene. Teva jî vêca dixin nav hev de dikelînin. Belê navê de dikelînin. Dûre rûn? Belê ja dixwe sîrê dikene nav. Bê sîr nabe ne? Naxê bê sîr keledoş çê nabe. Erê. Yanî wek xwarinek sereke ye êvara tê xwarin ne? Belê êvarê nîvran tê te xwarin. Mînak dewîn he dewîn li gêleka li gêleka xwarinê tê xwarin. Belê. Erê ne xwarinek sereke keledoş sereke ye. Belê keledoş sereke. Wekî din çi xwarin hene? Tirşik me got tirşik em tev dizanin. A sûtlaş e. Ew çawa tê çêkirin? Ez ji mesela ya birincî ya ya şîr. Birinc û şîr. Erê wekî din? Ev ye. Nanê sêlê jî hûn çêdikin, ew çawa ye? Em hevîrê xwe dikin, kuçikê xwe çêdikin, nanê xwe zindî ser dipêjin, dolî dikin spehî. Sêlê we yê ceyranê ne an li derva li ser kuçika agir dikin? Pê dara. Pê dara agir dikin. Tehma wî ya jî xweştir e. Tehma daha doğal e, xweş e. Erê. Di çi deman de hûn çêdikin? Ez bêjim heftiyê carek çêdikin? Heftiyê carekê, deh rojan carekê, her roj çê te pê Patina jî heye. Erê ji bo malê jî heman şeklî hûn çêdikin. Em bo malê jî em çêdikin. Em hej heta hej em pêjin. Ew serê melqî nanê sêlê ku ez difikirim û tu difikirî heman tişt e gelo. Yanî nanê sêlê li cem me bi yax tê çêkirin nekî têryax e. Nexê me bê yax e. Nexê me hema sadan hevîrê xwe dikin, sibehê sêla xwe dadikin, agirê xwe dane min pêjin. Erê nanê ziwa hûn çêdikin. Belê nanê ziwa. Ziwa çêdikin hişk dibe dûre ew. Nexê ser agir tê de hişkê. Li ser agir. Belê sipehî sor dikin pê. Pir zirav e. Ez tam neke înce. Pir zirav tê çêkirin. Li hêla me nanê sêlê dema tê gotin temaşevanên me dizanin. Hinekî stûr e û têryax e. Nexê me weneyê me satin tam neke înce tê. Nexê me bêyax çêdibîte. Erê baş e em spas dikin ji we re dibêjin bi xatirî we. Merheba ji we re kam we nas bikin. Merheba sağ olun xêr hane ser çavan hane. Sağ olun spas. Navê we bi xêr? Navê Mehmet Cangüsü ismê min Cangül. Ser çava kekê Mehmet. Ez bawer im te xanî çêdikî. Erê Xwedê em xanî. Qetek avêtiye serê. Erê Xwedê em xanî çêdikin. Ser xêrê be erê te şibakê xwe jî anîne li devê derî. Xwedê me şibakê xwe jî anîne tu zanî dûrûm xweş nebî ew jî ikincî elin me anîne em lê dideyn. Erê destê duyemîn. Me nekarî em yê sifir kirin. Erê yani li gor ku destê duyemîn in jî paqij xuya dikin. Min wek sifir dît. Erê Xwedê em duşûn sifir in baş in. He we şûştiyê paqij bûne. Wela me şûştiyê paqij bûye. Wele we kedek baş daye li serê wê demê. Erê. Niha ez bibêjim eva yek kitayî bi çi qasî we stend? Ev kitayê me sê sedan standiye. Sê sedî? E. Yani bahayê an erzan e li gor ya li gor ya nû bi çi qasî? Wala gor ya nû yarî yarî ya. Ya nû bi hefsedî tê Ya ya nû bi hefsedê tê dekin. Eva jî me bi sêsedî nandiya. Yanî ger paqij be hêja ye. Wele hêja Ger paqij be hêja ye. Ê baş e. Xanî li gunda piranî dema xanî çêdikin ew bi xwe çêdikin. Vêca yê ve we we çêkir yan we Wela min çêkiriye. Wela min çêkiriye. Te çi çêkiriye tê de? Dîwar, xer, Dîwar min çêkiriye, min çatî çêkiriye. Tableya min hosta girtiye çêkiriye. Niha jî hostayê min soçê me hane dixebitin. Te tenê sewaqcî girtiye? Ew tenê sewaqcî girtiye çok şükür. Na piştî vê saetê vaya tê lêdî? Ez ê lêdam. Piştî wê çi dimîne? Erd merda yê dimîne? Erd merda parkê wê dimîne. Fayansê wê dimîne. Na. Ez ê hosta bînim. Ji te derket êdî. Ew ji min derket. Te qebe ew ê çêkir. Ew ji min derket. Ew çê me nedî. Em hemî cî hosta dî çi. Hostatiya bêje hostatiya min heya ciyekî ye. Eh. Erê baş e. Kekê Mehmet me te ji karê te girt em dibêjin qewet be ji te re xatirî te. Serê me hane ser çavê me hane em ji heta la ser seran hane ser çavan hane xwe selametiyê bide. Belê temaşevanên hêja, niha me got, şêniyên vî gundî piranî ji der û dorê hatine, ji navçeyên derdorê hatine. Apê Mîrza jî yek ji wan e, ew bi xwe jî ji gundekî Şaxê hatiye. Ka pêsî pêşî ji me re behsa gundê xwe yê li Şaxê bike. Gundê me yê Şaxê em baliyê Şaxê bûn, kevte nav eşîra Êzdînan. Êzdînan? Belê. Belê. Eşîreke ew jî Ertoşê, Ertoşê, eşîra Ertoşan e. Ertoşê 12 eşîr in, mesela ya me navê Êzdînan eşîr hatiye. Belê. Û ya em were bûn erdê me hindik bû, gêçim tune bû, nehat. Şax di gelî de ye qey? Gelî de ye. Belê. Û ya em hane vire me gundê de heywan ji lixt kir, genim çand, giya bû erazê me. Û ya piştî em hane lê em kene înşatan de. Înşatan em xebitîn heta por por ez nexweş bûm. Nexweşekî min da por heta ne ez nexweş im tam hêj dûz nebûm hêj. Derbas wî be. He Xwedê ji razî û rehma min yê te. Ya niha jî gêçim nîne ne îşe ne çi. Yanî wek ku min fehm kir ji ber ku erdê çandinê erdê ku hûn karibin debara xwe li wê dê li hêla şaxê bikin tune bû we berê xwe da belê belê. hêla Wanê. Belê tune bû. Hindik bû tune bû îdare nebû yanî. Ez bawer im derdora 40 sal yê hûn li vir in. 40 sal e. Erê. Li vir we çawa kir? Erd merd bi destê we ketin? Di erd destê me dive dişê du sê doniman heye. Sê çar donim li vir heye. We çi çandiye tê de? Wala baxçe ye ama dorin baxçe ye. Darê fêkî ne? Belê darê fêkî ye, zebze ye. Bijî öncê îdarê me vire yî ser înşatê îş bûn, îş dikir. Diçin bajêr? Belê em înşatan de bûn. Kurî jî nihe boş in, xwedê kurî hindayê boş in, hindayê dixebitin. Cêçim gelek baş in. Erê, erê. Tu bi xwe li malî ji xwe tu karî nakî. Par were ve du sal ez nexebitîm. Du sal ez nexebitî. Ji ber ku tu nerehetî tu naxebitî. Rehetsiz im belê. Erê tu. Nexweşekê vê her du lingê min dan destê min tam nihe jî dûz nebûma. Erê ji cî derketiye çawa bû? Nexê nexweşî lê da me îlacê min hemû dîşerda hatin 50 60 milyar êjê kurkê min hemû qirê dikişiya par were avahî û netîcê. Erê navê nexweşiya te çi ye? Xwedê nexweşekê tixtoran got navê jî pay nizanim. Nizam navê wî çi bû. Erê Xwedê silametê bişîne. Ê baş e tu bi ser Wanê ve diçî têyî? Xwedê ez kêm kim. Ber nexweşî ez kêm kim. Niha li gund hemû derfetên we hene. Yanî û ji bo çi diçine Wanê? Yanî û çi distînin ji Wanê? Xwedê bona carekê heke îhtiyacayê me hebît, erzaq e, îhtiyaca îşe me hebî em çi? Erê. Baş e. Mala te ava bi qedrî te. Xwedê ji razî. Em çawekê ji vexwin paşî. Sağ bî spas. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Çorevanis bûn. Gundê Çorevanis girêdayî bajarê Wanê ye, mîna ku bajar jî li pişt min xuya dike. Li bin qûntarê Çiyayê Waraqê an go Erekê hatiye avakirin û ji derdora 800 malî pêk tê. Şêniyên ku li vî gundî dijîn. Piranî ji derdora Colemergê, Miksê an jî Şaxê hatine vê dê û li vê dê bi sala ye jiyana xwe berdewam dikin. Mîna gelek gundên li vê herêmê ev gund jî xaniyên gundiyan ji hevdu dûr in û di nava bexçeyan de hatiye avakirin. Belê, em çûn li nava gund geriyan, bi şêniyên gund re axivîn û me anî pêşberî we. Em hêvîdar in bernameyek dilê we çêbibe. Heya gundek nû, heya hefteyek din bi xatirî we bimînin di xweşiyê de. Dem baş.